Şairê keç û bêjîn kur. Dema her du şi'rê bêjîn bi welatî dinivîsin, hesta xwe diyar dikin beramber wî welatê tê de jî. Wekî êkê têtin, hesta kê cantir têt ya kê naziktir têtin? Ez bêjim çi ferqeke wisa ya mezin nîne, cewaziyeke wisa ya mezin nîne. Viyana welatî tiştekî gelekê pîroz e. Yanî her def her çi kesekî ku hez ji welatê xwe û netewa xwe, hez ji hebûna xwe ket. Hind qebîl ket ku ew meselen bêjin wekî me kurd, kurd e meselen îngilîz îngilîz e ku ka vica çawa ye. Yanî şiûrekê nefsî ye daxile hemî mirova de heye. Lê teban ekîd hestê jinê û hestê zelamî cewazekeke her hebî tê de tenê ew dimînît ka çend Zelam komalgehê wekî me de xwe bi mesûltir dibînît, xwe berpirstir dibînît li meselen bêjîn parastina welatî jinê. Çunku ew ê dibîte meselen bilên pêşmerge, meselen bêjîn bîte polîs, bîte asayîş, bîte bîte bîte. Hesta wî taban ekîd ya ya ku ew hizir diket ew pitir divêtin wî welatî parêzît. Yanî ew welat parêztir e. Me'l ilm jineke Ew mezin kirî ser wê welatparêzî. Ev jî heye yanî eger zelamek pêşmergeh bîtin bîtin xêzana wî jî bijîn beramber hesteka dîtir heye ma ne? Taban ekîd ekîd. Ev yanî wekî yek bêjin êkûdû temamkirin. Temamkerêt êkûdû ne bo vê çendê. Em kurd bi taybet bijîn ev ê şi'rê nivîsîtin destê nivîsînê hey. Merema min pê destnîşankirina babetî helkeftek hebîtin an hema ya can e bijîn êvariyeke hozan xwendinê bihête xwendin tenê hozanên girêdayî viyana welatî bin û ne îla helkeftek girêdayî welatî jî hebîtin. Ev xwe ya pêdivî ye ku hemî dema meselen korên hozan xwendinê bên dê nedane çunkî ya ji min ve hozanvanî dîtineka cuda ji civakî hey an jî di hozanên xwe de hindek pêşinyara diket da ku Em bêjîn welatê wî xizmetê ji bo wan pêşveçûnên ji bo wan pêşveçûnan bike ne wên ku ew pêşinyar dike. Bi raya min hemî dema bêne lidarxistin baş e. Rîdan wel te diketin tu şi'rê binvîsî. Nimûne dûmahîk du rîdan êk ya xweş êk ya nexweş çêbûy. Bêjîn prosesa hilbijartina bi dûmahîk hat. Ya dîtir jî rîdanên bijîn têroristiyên li Hewlêra paytextê çêbûn. Eva henê wel te dikin tu tiştekî dîtir binvîsî? Bêguman ew tiştê ku tesîrê li te neke tu neşê bikî helbest. Çunkî eger tesîrê li te neke kevalî wêneyê di serê te de na afirînî. Eger te keval û wêne di hozanê de nebît, hozana te dê hozaneka lawaz bît. Yanî ew hozana tu dibêjî her çi nebit, ew kesî li beramberî te rîniştî de lazim e tu wêneyekî wisa di serê wî de ava bikey ku ew hest bi xweşiya wî wêneyî biket yan nexweşiya wî wêneyî biket. Da ku serê xwe de pil girît, da ku bimînî te vê. Ji ber hindê jî ya şin ve ew babetê tu pê muteesir nebî, tu neşî wî babetî bikeye helbest bikeye hozan. Dîtina te bo şairên evroke Şairên dan emir û şairên genç çawa bû ev xelta henê? Xwedê te dît min destpêkê min îşaret bi wê yekê da. Fikreka gelek baş e. Berê fikreka şaş hebû. Digotin sîra an ku rikberî ye di neqeba her du nifşa de. Heta piştî demeka dirêj tê gihan ne rikberî ye. Temamkirê êk û dû ne. Genc û dan emir temamkerê êk û dû ne. Heta ku dibêjin dibêjin heger ku tu herê kiçekî bixwazê dan emra bibe û heger ku tu herê hespekî bikirê gênca bibe. Yanî mirovê mezin ê dan emir bi xibreta xwe, bi tecribe xwe ya jiyanê bi hemî warî de û gênc jî bi quweta xwe. Ku kes cihê kesê nagirî. Nexêr gênc jî bi quweta xwe, bi jîrbûna xwe, Zanebûna xwe, ilmê nû her du teref hevdu temam dikin. Yanî temamkerê ê ku dû ne. Evroke meronkên te dîtin dema te şi'r bi rojava gotîn û tu xelka rojavayî. Erê. Kurdê me jî li vêrê tu bêjî hest bi hesta te kir? Ez bawer dikim piraniyê gênc û dan emra min rondik ser rûyê wa dîtin. Piraniyê wa girîn. Ez bawer dikim di hemî warê jiyanê de xelkên Rojava tekîd kirin, ispat kirin ku digel xelkê Rojava ne bi dana xwe, bi malê xwe, bi rondikên xwe, bi helbestên xwe xelkên Başûr bi hemî rengên jiyanê digel xelkê Rojava ne û ez ji pêl hemî xelkên Rojava ve Spasiya we dikim tevî ku hûn ne li hêviya spasiyê ne. Şîlan eger şi'rek bêşte te, min şi'r nîne li ser welatî, dê tu çi hizir key? Ez ê kişwan im. Min nebûn. Te nebûn. Min nebûn. Ez nedişiyam. Nediwêram belkî. Çunkî ez bînim mesûliyeta geleka mezin e rastî. Heta ez bişêm ev kemaviyanê eva ku min bo vî welatî hey vî axê hey Ez bikeme peyv ew peyve hejî wî welatî nebin. Bo zanîn jî teban. Heta nûke çi bî gelek kes evet min niyasin defona gelek tiştekî ecêb bît rastî. Ku min hêta heta nûke ez neşiyame sefereke dervê welatî bikim. Ji xerîbî û heşêkirina vî welatî? Nizanim bo min şiûreke hey her gav dibêjim gelek cara pisyara ji hevala dikim bêjim ez a tebîî me an ne ku Ez ditirsim, ev e şiûrê min e taban. Ez ditirsim ne ku hewa û keş û hewayê welatê dî ji min nehêt. Ez pê bime mirovekê dî an ergav yanî heza dîrkeftina welatî jî bi defin peyda bibî. Ve ve li vê rê de ez dibêjim ew deka erebiya hey dibêjîtin hubbul wetan sûs e. Yanî hejêkirina welatî wekî sûsê ye. Ew kirma sûsê ye, ew e ku çi cara namirît. Hejêkirina welatî ev e. Haletê Kurdistana Rojava tê de. Erê hal vî haletê henê çend cihê xwe di şi'ra te de kiriye? Rojava ev zêdeyî salekî ye. Taybetî Rojava ez û şi'ra me hemî esîr kirine. Em dîl in. Em esîrê Rojava ne. Em esîrê evîna Rojava ne. Em esîrê we xelkê birçî ne. Her xîbetekî Rojava ku Kurd di bin de ne, hinek canê min di bin wê xîbetê de ye. Ez digel wa digirîm. Ez birçîbûnê bi we re hevpar dikim. Ez bi we re me. Bi xwe û bi şehra xwe û hemî jiyana xwe ez digel wa me. Wek şair jî tu ya bi hîvî serkeftin li nêzîk e? Serkeftin tekîd e. Tekîd e milet tu carî milet nîne ku serneketîn. Ew tişta ku milet bixwazê, ew tişta ku rewa bê, mazel heqê miletê Kurd heqekî rewa ye, mafekî rewa ye. Miletek kamil li pişt wî mafî ye dixwazê, mecal tê de nîne bêguman wê ser bikevê. Ez hêvî ez hêviya hindê me û ez ji wê yekê bawer im 100% nêzîk ne dûr em ê bi ser bikevin. Em pêxweş bûyîn bi hatina te ya evroke û gelek spas bo te. Ez jî gelek pêxweş bûm û rêz û silav bo hewa û bo qena. Li du mahîkê jî dê bêjîn her şairekî evrûke me dîdar pê kirî bi rengekî derbirîn ji viyana xwe ji bo Kurdistanê diyar kir. Lê caran em xwe şermîn bînîn dê derbirîna hejêkirinê de. Me nevêtin lêvên me hindek peyva bêjin. Em wan peyva di dilê xwe de têlîn. Ji ber hindê dibêjîne wan bînerên evên evrûke bîneriya me kirî. Tu! Bila dilê xwe jî de bêtin. Çend peyveka ji viyana xwe bo welatî diyar bike. Erê rêja viyana me lê beramber Kurdistanê çend e? Bîner bin ji bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.